Bangek ji bo raya giştî ya Kurdistanê û cîhanê. Niha li Kurdistanê bi dehan sazî, rêxistin, dam û dezgeh, komele û partiyên siyasî hene. Li Başûrê Kurdistanê 38 partiyên siyasî hene. Li Rojava 25 partiyên siyasî hene. Li Bakur nêzî 10 heta 12 partiyên siyasî hene. Li Rojhilat heft heşt partiyên siyasî hene. Komeleyên Mafê Mirovan, IHD. Komeleyên Mafê Mirovan yên Rojhilat, yên Başûr, yên Rojava, Hiqûqnasên Kurdistanê. Biroya Hiqûqê ya Sedsalê ku parêzvaniya Birêz Ocalan dike. Baroya Amedê, Baroya Wanê, Baroyên Bakurê Kurdistanê. Însiyatîfên Azadiya ji bo Ocalan, Însiyatîfa Navneteweyî. Însiyatîfa ji Ocalan re Azadî ya Sûriyê ya Iraqê. Sendîkayên herî mezin yên cîhanê, sendîkayên karkeran ên Îngilistanê ku 6 milyon endamê wan hene û ji bo Birêz Mandela jî pêşengiya kampanyayê kiribûn, ji bo azadiya wê xebitîbûn, niha ji bo Birêz Ocalan dixebitin. Di medya civakî de, di Facebookê de, di Instagramê de, di TikTokê de, platformên bi wî rengî de wêne û dîmenên Birêz Ocalan têne astengkirin. Gelek kes mexdûr dibin, gelek kes hesabê wan têne girtin. Nebêjin ev tiştekî piçûk e, bêguman ne tiştekî piçûk e, bêhiqûqiyeke mezin e, sansur e û nayê qebûlkirin. Herî dawiyê kêm mabû ku bibe sedema krîzeke navxweyî navbera Kurdan de. Bibû krîzeke dîplomasiyê. Wekî hûn dizanin ava medya rabû got ku ji ber platformên medya civakî sansor dikin me wêneyê Birêz Ocalan reş kiriye. Parastina wan jî bê wate bû bi rastî. Li cihê ku li dijî sansorê têbikoşin, li ber xwe bidin, qebûl nekin, rabûne piştgiriya sansorê dikin, ew jî otosansorê çêdikin. Ew nayê qebûlkirin hela ji bo televîzyoneke Kurdî. Pêwîst e hemû saziyên Kurdistanê, televîzyonên Kurdistanê, ragihandina Kurdistanê li dijî wê yekê li dijî platformên medya civakî dengê xwe bilind bikin. Pêwîst e her kes careke din wê bêhiqûqiyê bibîne û qebûl neke. Birêz Ocalan daxuyaniya dide, danûstandinan çêdike. Xel dixwaze bike nûçe lê ditirsin nîşan bidin. Ew binpêkirina mafê ragihandinê ye. Pêwîst e ew saziyên ku min behs kirin û kesên din, kesê ku hiqûqnas in, bi serbixwe dişixulin an rê û rêbazekê dizanin, pêwîst e bi wan saziyan re bikewne têkiliyê. Li dijî Facebookê, li dijî Instagramê, li dijî Metayê, li dijî TikTokê, platformê bi wî rengî. Pêwîst e bêne hişyarkirin, bêne agadarkirin ku statuya Birêz Ocalan statuya sermizakirevan e êdî. Pêwîst e ew astengiyê li hemberî wî bêne rakirin û bi wî awayî hesabên Kurdistaniyan neyne astengkirin û di warê hiqûqî de tiştek bê kirin. Lewre pêwîst e ew sazî û dam û dezgeh partiyên Kurdistanî zorê bidine Tirkiyê, zexta li Tirkiyê bikin ku Tirkiye jî ew astengiyê danîbine ser medya civakî li hemberî wê yekê rake, ew gilî û gazind û şikayetê ku kiribûn paş ve bikişîne û statuya Birêz Ocalan jî qebûl bike. Lewre ew pir girîng e, pêwîst e ew sazî û dam û dezgeh cidî bigirin, kesên Kurdistanî, siyasetmedar, kesê wî warî de elaqedar, însiyatîfên ji Ocalan re azadî, pêwîst ye vê yekê cidî bigirin û bi taybetî bar dikeve ser milê Biroya Sedsalê ya Hiqûqê ku Parêzvanên Birêz Ocalan in pêwîst e pêşengiyê bikin, bi dem Partiyê re hemaheng bikin û bi saziyên din yê Kurdistanî re, YNK, PDK, partiyên Başûr ku statuyeke Başûr heye di raya giştî de dikare zêdetir bandorê bike, lewre pêwîst e ew jî pêşengiya wê kampanyayê bikin. Ji ber ku ew astengî zererê dide hemû Kurdistaniyan. Hemû medya Kurdistanê dikeve bin bandorê. Lewre pêwîst e cidî bê girtin û xebateke cidî bê meşandin. Hêviya Rojan Azad serkeftin.